İlk Nevroz'da sembolleşen mazlum arkadaşın mezar ziyaretini yaptık. Onlara sözümüz olsun. Üzgür Kürdistan'ı onların anılarını hep yaşatacağız. Anıları mücadelemizde yaşayacaktır. Mazlum heval Delîlin birazê heval Delîl Dersim ji li we derê ber her sê şehîdan nem di pêşengtiya ve hevalna li Kurdistanê agirê hebûne pêşket, dîrokek ji agir hate nivîsandin, li wî welatî gelek qirkirin, gelek qetilkirin, gelek zulm ser milletê me hate meşand, ser ve ernîgariya, ernîgariya ana em tê dane, Qereqoçan, Dep. Ev çiyana şahidê gelek tiştî ne. Le Kurd ser nigan e, milletê me ser nigan e. Di pêşengte ev hevalên we dere. Şehîd Mazlum Dogan di zindanê de dîrokek nivîsand, pêşengtiya gelê xwe kir, li hemberî zulme, li hemberî dehaqên serdeme bû qawayê serdeme. Bû sembolek mezin. Hebûna Kurda di kesayeta xwe de sembolîze kir. Em dehîndarê cangoriyên Kurdistanê ne, şehîdên Kurdistanê ne. Yek jî pêşeng Heval Mazlûm. Divê hemû Kurd li ve dîrokê, li ve kevneşopiyê xwedî derkeve. Ev dîrok dîroka me ye. Çiqas bedel jî hatibe dayîn, çiqas êş jî hatibe kişandin, çiqas zulm jî lê hatibe kirin, ji Dersimê heya herêma Botan, ji Tolhildan heya herêma Serhadê li her çar parçeyê Kurda Tekoşîn li hemberî zalima jî hate pêşxistin. Divê em ve bibînin. Zulm hebû, li miqabilê zulme serhîldan û tekoşîn hebû, berxwedan hebû. Ji bo we îro em li vir in. Ji bo we Newroz cihê destpêke ev der e. Ji bo we em ba Pêşengê Kurd Rêzdar Mazlûm Dogan in, li we derê ne. Riya wan em dişopînin, doza wan em dişopînin, dawa wan em dişopînin. Mesele bi vî şeklî ye. Di kesayeta Heval Mazlûm de hemû cangoriyên Kurdistanê em bi bîr tînin. Yayıldı. Arkadaşlarımızın yarattığı değerler, mücadelede yarattıkları direnç ve mücadele gücü bütün Kürdistan halkına mal oldu. Bugün bu mücadele devam ediyor. Arkadaşlarımızın o dönemden yarattığı o büyük değerlerin mirasını taşımaya, özgür, eşit ve onurlu bir yaşamı bu hakikat topraklarında, Dersim topraklarında mücadelesini her yerde tüm Kürdistan'da devam ediyoruz. Bu mücadele sadece Kürdistan'da kalmadı. Bütün her tarafa yayıldı, Orta Doğu'ya yayıldı. Bugün o mücadelenin üzerinden eşit ve özgür yaşayabileceğimiz yaşamı inşa etme mücadelesini yürütmeye devam ediyoruz. Bunu arkadaşlar mum bırakmışlar burada sonuçta. Mum var burada. Onları takabiliyorsan.